لآلیەکی دن تەڤگەرا civaka demokratîk tevdemiya bajarê Qamişlo ji bo danasîna komploya li dijî rêber Apo civînek li dar xist. Civîn li hola pîşesaziyê ya bajarê Qamişlo bi beşdariya endamên sazî komîte û meclisên girêdayî tevgera jin û rêxistinên jinan ên bajarê Qamişlo hate li darxistin. Di civînê de axaftin hatin kirin û hate gotin ku armanca komploya navneteweyî ji holêrakirina felsefeya rêber Apo bû. هەروەها هاتە دەستنیشانکردن گۆحەونێن کۆمپلۆگەران تێک چوون و بە میلیۆنان کەس لەسەر فکرێ رێبەر ئاپۆ دمەشن. Li derê me weke civînekî awarte çêkir armanc ew bû şermazalkirina komplo navdewletî bû û berxwedana rêber Apol beremberî siyaseta vê dewletên gorolekî xwe qirêj di komplo de lîste bûn. Lê naskirina komployê bi berxwedana rêber Apolê tê naskirin. Her çi qase em xwedî li vê berxwedanî derkevin, li xwedî azadiya rêber Apo derkevin, em wir qas vê muamerê jî vala derdixînin û dişkînin yanî. Na bandora berxwedana rêber Apo û azadiya rêber Apo bandorek pir mezin çil herêmê jî çêkiriye asta cîhanî de jî daye çêkirin. Dostê vê berxwedanê eşqekî mezin û bi rastiyekî ji bo azadiyê tekoşîn azadiya fîzîkî di wê astê de jî xaldora xeta berxwedana rêber Apo xwakirine yeke.